Salha Elî jineke ji bajarê Kobanî ye. Temenê wê 58 sal in. Ji 10 saliya xwe ve û ew karê destan çê dike. Bi van salên dirêj re jî Salhê parçeyên xwe kom dikir û ji bo hezkirina wê ji kevinşopî re hemî alavên kevin ku malên Kurdan bi kar dihatin berhev kir. Roja hîro Salhê maleke xwe ji bo van parçan veguhêst muzexane û navê muzexaneya Salha Elî lê dike. Hinek êm malê bavê min in, hinek gundan feredan nas û dost in hene yek feredan titoxerî didine min an bên tiştê bînê va meşkê çik yek Şemsoxlî jinikê da min yanê va meşkan va meşkê mezin min çê kir pir yanî pir tişt me milet jî dane min û min çê jî kir. Salheya ku ji ber erf û edetan xwendina xwe temam nekiribû, piştî ku bû dayîk xwe fêrî xwendinê kir û bi sedan pirtûk jî xwendiye û berî çend salan jî xwe fêrî xêzkirinê kir û gelek tablo jî xêz kiriye û di vê muzexaneyê de pêşkêş dike. Min îstimrar kir du salan min risim li wê derê xwend û elhamdulillah niha rismê dixwîme bes careke ez ji Laqê hatime min li va lewha çêkir ew jî ew ê Kurdistanê yanî çiyayê Kurdistanê hîn temam nebûye. Serda ku ez hatime Kobanê risim min sekinan cişkî ferda min dest tişt turasî kir yanî me cara min tine ku ez xeftanan çêdikim, qerj dikim, qenewîç dikim. Hevserê Salhê dibêje ku ji ber ku Salhe xwedî efrînerî bû, wî ew destek kir û piştgiriya wê dike û gotinên civakê jî paşguh dike û ji bo serkeftinên Salhê ew serbilind e ku ew serkeftin û vîna wê bandora xwe ya erênî li ser zarokên wan jî heye. Bi min re siwar dibû em diçûn gunda digeriyan, tiştê kevin î dikirî î ku wergoz danekî û cem'a kir yanî top kir bax re da top kir top kir pê re me baş xwe dayekî me got tê de îstîqrar bibe pê yanî wextê xwe derbas dike û mereqlî ye û dibê tiştê kurmancana kevin in dixwaze hîfazê ser bike. Muzexana Salhê ku nêzî 500 parçe li xwe digire a yekemîn e ji cureya xwe li deverê ye. Salhe dibêje ku ew hewl dide ku parçeyên kevin yên wînda jî ji nû ve saz bike da ku dîrok û kevinşopiya Kurdan were parastin û nifşên nû nas bikin û girîngî bidinêkê. Yanî ku ez ku nikarim jî yanî ferada min wexta çekû ez dibêm çe do pîran pirs kir, min jinan pirs kir, dibê emrî yanî emrî xwe 80 sal in dibê em çekû me bîstê bes em nizanin çerpene yanî ferad bes text newanî bûn. Ez pê ketim heta min çêkir. Êne çûme Şêranê min ji jinekê pirs kir min le çêkir. Salheya ku gelek astengiyan di komkirina alavên kevin de dibîne, hêvî û daxwaz dike ku ji bo wê destek û alîkarî ji civakê hebe. Her wiha kesên rastî parçeyên kevin hatin ji bo muzexaneyê veguhêzin da ku werin parastin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.